Eger ez niha ji we re bêjim yan jî pirs bikim, kesekî te, kesekî we çûye Kongo û li Kongo serî li mafê penaberiyê daye yan na, îhtîmaleke gelekî mezin heye hûn bêjin na. Bi rastî jî min heta niha nebîstiye kesek çûye Kongo li wê derê bûye penaber. Heta berî vê bultenê jî min bi xwe tiştek nizanîbû yanî min nizanîbû ku li Kongo Kurdên Rojavayê Kurdistanê hene penaber in. Kongo dibêjim ji xwe re hesab bikin welatekî Efrîqî ye di navbera Rojavayê Kurdistanê û Kongo de bêhtirî 5000 kîlometre hene. Lê Kurdekî ji Efrînê berê xwe daye Kongo. Li wê derê serî li mafê penaberiyê daye. Mafê penaberiyê wergirtiye û navê wî Harûn Reşîd e bi fermî bûye sefîrê aştiyê yê UN Neteweyên Yekbûyî li Kongo. Harûn Reşîd welatiyekî Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ye 10 sal in li Kongo dimîne. Harûn ji Rûdawê re got ew ê meha bê biçe Cinêfê Swîsera ew ê beşdarî kongreyekê bibe ku taybet e li ser rewşa penaberên Sûriyê li welatên cîhanê her wiha wê di wê kongreyê de biaxife û wê axaftina xwe bêhtir di axaftina xwe de bêhtir behsa rewşa penaberên ku li Efrîqya dimînin bike. Ez ê biçim Kongo Harûn Reşîd balyozê aştiyê yê UN li wî welatî ji bajarê Lombaşî li gel min e. Kek Harûn bi xêr hatiye bi rastî ji bo min xerîb bû bi rastî. Ji bo min gelekî xerîb bû. Kurdekî li Efrînê biçe Kongo li wê derê bibe penaber. Çima çûyî Kongo kek Harûn? Çi hîşti biçî Kongo? Bergiya merheba ji te re û ji miletî Kurdgî re û ji miletî Efrînê re bilxas xwesta miletî Cindirêsê. Yani ez bi xwe ji Cindirêsê me û min çiqay zaet telefonî me kirin min goya dernêkim illa bi kek Dilbixûn re. Serçavê min tu bi xêr hatî. Yani tu miletî me tu ê me tu me dihesî. Wallah ê di dêzî alem gî difkirî biçe Ewropa min got wela ez li em li Lubnanê mezin bûn. Aha. Ê min hez kir ino Lubnanî tên bi derê Efrîqya û diftilen gî cida tavilê wek dibê şixula vedikin û îşa dikin û cida mezin dibin. Min got Ewropa dikar dikê lacê bî. Were Efrîqya şixul kî tê ser hesabî xwe vekî ya tê rabî ya tê dayî. Tu rabûyî. Elhamdulillah em hatin û em rabûn elhamdulillah îş rind e Kêfa ma. rind e. 10 sal in li wê derê. Ne zehmet e jiyana li Kongo. Kek Harûn. Na wallahi wekî miletî me wekî miletî Kurd e miletekî xweş e miletekî rind e miletekî feqîr e miletekî mişkile lê tune yani 10 sal in el birim ev şev der tên bi rov der tên mişkilak tune îşik tune wek dibê el malê xwe me ailê min li vir bi min re ye ja min jinkê min heye û Fewzî heye û Melek heye û Emir dirêj be. Wek dibê emir dirêj nakal jam wel ziyara li Kurdistanê ne ailê Baş e. Ke ez ê pirseke pirseke din. Ji xeynî te Kurd li Kongo hene? Wellahî ailak ji Til Eranê heye û ailak ji Kobanê heye. Feqet em li bajarê tê de ne em teqrîben 5 milyon in. Em şeş heft Kurd in, heft yani heşt em nagînin di hemeriya. Kurd. Hûn hev dibînin nabînin? Zatime. Erê erê î Til Eranî li cem min e, yekî Kobanî li cem min e. Bes sureli teqrîben em 20 sureli ne, si sureli, çel sureli heye. Baş e. Rewşa wan li wê derê çi ye? Kurd li wê derê bêhtir çi dikin? Yanî kar dikin? Wallahi çi dikin? Çi re mijûl dibin? Ez gî dişixulin û gî xidan meslehet neşexîlin li cem alemê. Î şebabê Til Eranê gî cî dîkora de dişixulin. Zanî nizanî dîkorê mala dişixulin. Şebabê Kobanî tên garaca vedikin. Em jî Kurdê Efrînî dizanî mecalê me xiyat e. Cem ciyê xesîl û kewî heye. Em cila dişon û kew dikin. Bes ele mistewa mezin yanî ne cûçik. Aha. Baş e. Tu weke UN kek Harûn. UN tu weke sefîrê xwe yê aştiyê li Kongo destnîşan kiriye. Çi ye yanî ev sîfeta ev çi ye ku UN daye te? Em hatin nehatin gonsurel ne ji we re vîze dernêtê. Min got çû dernêtê rabe me qere koma mutehide we çû min lê şekwa çêkin. Ê got ji te re vîze dernêtê got em ê nifûskî mueqetî tevin bimnî bajêr. Ê rabû ser me behs çêkirin bedî du sala sê sala sefhê min zêde pak bû reqe novî min rakirin Jinêv. Got madem kî tu ana muşkila nakî û got me 20 xelk mesen tikîtê tehre wê re tune, xelk vê şixul e, xelk vê îş e. Tu wê re hare dikî tu dadixî bajarî gende. Got em kê nevî tera kin Cinêv, em kê te bi sefîr kin, mavînê Cinêvê û Kongo Demokratî. Tu divê çi? Min got wela wekî bi navî Kurdiyetê deng kin û bi navî Mesûd Barazanî deng kin ez qebûl dikim û deng nake ez qebûl nakim. Got çima tu çî? Min got ez Kurd im. Min got ez Kurd im, Kurdê Efrînê me yanî ne tu zanî. Ê rabû ma navî min rakirin ew ê Cinêv wek teqrîben sal nîvkê me. Ba'dî sal nîvkê muwafeqe hat. Ê riyasê li vidayê Reîs Cumhuriyê wek divê em xwestin. Wî bi xwe ez bimbarekî kirim yanî. Got ala mistewa Sûriyê got Gon mistewa Sûriye gon di Maritanê ne. Yek Cemal Silêman ê dibî ez temam meselek Sûriye heye Cemal Silêman. Cemal Silêman mumeselekî Sûrî gelekî naskiriye çi niha kê xelkê kêfa kêfa xelkê Efrînê tê ku Kurdekî ji Efrînê li Kongo bûye sefîrê aştiyê yê û li vir derê jî UN. Û li vir her miletekî Kurd kê vê şixule vê îşike çi ye dirêkê te re em dibînin em wê re hare dikin û cem em muşkile tune. Û çi qayanê Sûriyeyê hemiyan em giya re hare dikin. Navî min yan têkeve înternetê seke çi qas xelkê re hare dikim wek dibê bes doxe heta re derketim ez pir dil dil xweş im û dil dilekî Ez jî kêfxweş bûm ku Kurdekî li Kongo dibînim. Xuya ye êdî kak Harûn niyeta te ye ku tu demeke dirêj li wir bimînî ne? Ez xaz ve nam şixul ê min e meşrû ê min e. Tedî venagerî Efrîn zehmet e vegerî Efrînê. Erê wele bes telebek min cem te heye. Bêje kerem. Ez dixwazim îqamek îqamek min li Kurdistanê hebe. Rehet e. No ez diherim werim. Ew rehet e. Kengî tu hatî îqama te li Kurdistanê heye. Edî edî îqame kêfxweş bûm. Kek dilbixwin seke key li Efrîqya kê telefon te kir kî vê Ewa em cahiz in. Tu zanî yanî miletî Sûriyê Binêr. xasen Kurdî Efrînê û Kobanê Tu zanî niha te tişekî te te qapîl xwe vekir. Cemel Kobanê dibêjin te qapîl xwe vekir, te derîl xwe vekir. Kî li Kongo be bilênin temaşevanê nêja. Kî ji wel Kongo ye yan jî nêzîkî wî welatî ye yan jî nêzîkî bajarê ku kek Harûn lê dimîne Lombaşî li wê derê herin cem wî Problemê we ê îqamê û tişt miştekî dil hebû bira ji we re çareser bike soz da bixwe. Ez cahizim a misteedim û min şert ey insan min xeciland bila telefonî tekin Emerîk nerindim. Mala te ava tu rindî û başî û kêfxweş bûm ku tu ji Kongo bûyî mîvanê min Harûn Reşîd balyozê aştiyê yê İnşallah em mezûmî dawet kîne ba'dî kek dil bixwîne mezûmî dawet kîne ba'dî dim ha İnşallah kê nîvanê te bin. Were ser çavê min al vê vê stûdyoya ez te bikim nîvanê. Tu bi xêr werî. Zor zor spas. Xwedê û pêxember te. Mala te her Pêxember te razî. Aleyhim.